Amûdê Kurd dibêjin bizin ketiye ber gurandina xwe, qesab jî ketiye ber goştê bizina xwe. Ême eva li ser çi? Ser bercewendî. Her yek li gor haceta xwe, li gor bercewendiyê xwe mijûl dibe. Çûnû bizinê şerjêkin meselen. Bizin feqîrê ketî taya xwe wê wê bê şerjêkirin, wê bê kuştin jiyana yê namîne. Ê qesab ketî tayê de wê çilo vê bizinê bigurîne, wê goştê wê çilo par bike, wê bi hinkî ê nerm bihêle, wê hinkî hestûf bihêle, wê bifiroşike, wê bidike, wê çilo pêl bê firotin ew ketî vê tayê de yanî. Ji evaya li ser çi hatî înû her yek li gor haceta xwe, li gor bercewendiyê xwe mijûl dibû bi wî tiştî. Jêr ne muhim e ino ev biznaya guneh e, bimire, meselen hîn meselen gîskî, hîn nebûyî bizin, hîn meselen zarokê wê meselen di karkê wê hene jêr ne muhim. Ê wî jêr muhim e goştê xwe çi terîqê bifiroşi, çilo bike, çi qezencê jê bike, çi fêdê jê bike. Evaya di koltûrê me de gelekî darêc e. Ino her yek tedî meselen gotinek erebî jî hebû digo mesaîbe qewmin ende qewmin fewaîdu. Yanî her yek her yek Li gor berjewendiyê xwe. Musîbak tê serê yekî. Mesela misteşfa tije xelk dibin, tije alem dibin, ê metamê kêlekayî fêdê dikin. Ev aya bi xwe daketin û mijûlbûna xwe û feqîriya xwe û ta û û muşkila xwe daketin ev ê metamê li vê derkê kêf dike, dikan xelk tên û ziwar tên û mêvan tên fêdê dike. Ev aya hatî ser berjewendî du çilo her yek bi berjewendiya xwe mijûl.